Serokê Partiya Însan û Azadiyê li Diyarbekirê gel me. Kak Ehmed dema te baş be û cejna Remezanê jî ji te pîroz be. Em ê ez bi xwe weko şahidek ez ê bi te behsê bûyerekê kem ku îzbata handê dike tundiya navbeyna Tirkiye û PKK hîna jî heye. Bi nimûne deverên Sinûrî nek deverên sinûrî belku bi dehan kîlometran Turk bi sedema hebûna PKK hatike nava kolatke başûrê Kurdistanê de. Li hindav gundê me ku li ser cada sereke ye tunelên pkk hene li wir jî qereqolên Tirkiye hene. Car car li hevdu dixwe nek car car 24 saeta bi debaban, bi balafiran, bi qenasan, bi hemû curên çekan bi xwe li xwe li hevdu didin. Yanî eger tu biçî wê re rewşê bînî ebeden hizra te danîne ku tiştek hebe bi nêva pêvaja aştiyê. Gelo ma heger her tundî hebe, şer hebe, gavên praktîkê nehên avêtin, her di çarçivê daxwaniyan de be, ma hîç qîmeta pêvajoyekê heye ku mirov wisa qenaetê pê bîne? Belê. Ez jî cejna we ya Remezanê pîroz dikim a temaşevana tevayî gelê me, gelê Misilmana tev. Hawê ku we got, nakokî di pêvajoyê de ji hadîseyê ku we got bigire hetanî hadîsa ku em bêjin mesela ku di nava nûçeyê de zî we da derbaskirinê we got ku di nûçeyê de di pey îdê re gehfê hiqûqî bênin avêtinê û Serokkomar jî Erdogan beriya wî jî dîsa di nav nûçeyê de derbas bû ew jî dibêje ku divê pkk bangawaziya Ocalan pêwistiya wî bi cî bîne yanî çeka deyne. Vana tev didin nîşandanê di vî pêvajoyê de astengî, nakokî û tiştê ku li ser normal esasê xwe gere bimeşin kêmasî tê de hene. Çewayî? Yanî anha em bêjin dewlet û hikûmet dibêje kî bê şert û merc bira pkk çeka deyne. Pkk jî dibêje belê em çeka deynin lê berê pêvajo ji bo ku musaîd be ji bo danîna çeka re Divê hinkî tiştê hiqûqî bêne amadekirin. Em ê çeka wî royê mesela Murat Karayalan daxuyanîkî da. Do em çeka deynin em ê ku da herin. Van însana wê ku da herin. Li ku derê bi cî bibin. Ki ji bo vîya re hiqûqî zemînekî heye, rê û rêbazekî heye ya ne. Vana tev tiştê rast in jî yanî. Hawê ku we jî got ê êrîş jî hene. Ji alîkî ve em behsa aşîtiyê dikin, behsa sekna çeka dikin, behsa derketina dervayê şer û lêdanê dikin. Ji alîkî de jî şer hawê ku we got 24 saet Li em bêjin başûr didewime. Evana tev astengî ne. Lê belê di viya de jî manekî watekî em karin bibînin. Yanî hetanî ku gehf bi samîmî ji her du terefa de neyavêtinê ev şer bi vî hawe di vî astê de wê bidome. Ev ya jî ji halîkî ve em karin watekî jê re bibînin. Yanî hêna aşîtî, gehfê wî yê ku ji bo aşîtî xurt bibe natine avêtinê. Wan şert û merca ji bo ku dest pê nekirine van êrîşa zî ji bi vî manê Em em karin ew bibînin yanî normal bibînin. Her ne qedar em bêjin evana yanî nakokî ne jî lê belê watekî jê re heye em karin jê re behanekî bibînin. Belê Kak Ehmed, mebesta me ew e yanî di warê praktîkê de tu tiştek nahête dîtin. Eve li cem te jî dibe wisa be. Heta li Bakurê Kurdistanê jî berê xwe bike mijara qeyûman û girtin û tundî û heta dawiyê. Li Tirkiyê jî her wisa li şer jî bi hemû bêyna ber berdewam dike. Kewata bas daxuanî ne, daxuaniyên dilxweşker in, lê li ser erdê çi tiştek nîne gelo ma bas daxuanî bin, di çarçovê bazinekê de bê û biçe? Belê belê, yanî vana têr nakin, yanî evet hawê ku we dîsa di nûçeyê de derbas kir, daxuyaniyê demê jî, daxuyaniya AK Partiyê û hikûmetê û MHPê jî tev erînî ne, Tev bi manê xweş tênê mane kirinê. Pêvajo xweş dimeşe, hevdîtin, têkilatî, bi salayê em bêjin vana hevûdû ziyaret nekirine di ji bo cejnê re, cejna hevûdû mibarek dikin, pîroz dikin. Vana tev tiştê xweş in, menzerê xweş in. Lê belê dilê me bi xweşîkî ewha tenê rihet nabe û pirsgirêk ji viya îbaret nine. Yanî pirsgirêk ne ew e ku li ser viya wê çareserî bibe. Em wextê bi hevûdû re kelîmê xweş xeber bidin, gotinê xweş bi hevûdû re bikin ew ê ev çareserî bibe. Carekî esasiya vî pirsgirêkê hêna jî natiye nîqaşkirinê ji esasê xwe de. Yanî pirsgirêka Kurda ya li Tirkiyê, di nava Tirkiye, dewleta Tirkiyê û Kurda de pirsgirêka ku heye li şûna xwe bakîr seknandiye. Gehfekî di vî wêrê varê de natiye avêtinê, niyetekî ewhay xalis jî nayê xanêkirinê. Ji bo wî danîna çeka xeynîtir yanî vî teklîfê û bi teklîfa ku hate kirinê jî Em bêjin ji teref PKK'ê de nêzîkatîkî erînî hate nîşandinê. Evana her du tişt jî tiştê bi qîmet û bi rûmet in. Lê belê di dervayî wî de tu gehfekî ku ji bo viyara me bi hêvî bike, bêje wela ev pêvajo wayê xurt dibe, ê sibê jî gehfekî dina bê avêtinê, disibê gehfekî daha xurttir bê avêtinê. Ev umûd, ev hêvî halê hazir di vî pêvajoyê de nayê xanêkirinê. Qasê ku em dibînin, di binê perda de, li pişt dîwarê ku em bêjin em. Em ne şahidê wan in. Çi têne axaftinê ewana jî em li ser wan bi rastî şîroveya çiqas bikin jî ewan şîroveya Belê belê kak Ehmed tu yek ji wan kesatiya Kurdî ku bi hûrî rewşê dişopînî elbete gelek cara me li Kurdistan 24 li vir pêk ve nîqaşa rewşê kirine. Niha li Tirkiyê komeke babet û pirsan hene. Mijara girtina Ekrem Îmamoglu heye, xwepêşandanên girseyên Stenbolê metropolên Tirkiyê hene, guhertin û veguhertinên Rojhilata Navîn hene, têkçûna peywendiyên Enqere-Tel Evîv hene. Tirsa Tirkiyê heye li pelkêşbûna anku arasteya vê rewşê Tirkiyê jî vegire. Yanî komeke pêşhatan hene. Hind çavdêr dibêjin ev e dibe taktîkek be Tirkiyê bi kar bîne li derheqî li digel PKK'ê. Êdî hindek jî dibêjin dibe Tirkiye geş dibe wê qenaetê ku pirsa Kurdan pirseke cidî ye, pêwîst e vê pirsê çareser bike ji ber ku gelek ser wê ketiye û gelek ked jî bû daye. Kewata gelo yanî kî re vê meselê daye ev e? Kî re rewşê daye ev pirse? Belê, hawê ku hûn dizanin di çareseriya cara yekem de ku ji vir de em bêjin heft heşt deh sal berê jî ku hate rojevê, ewî çaxê zî di derheqê wî pêvajoyê de wextêk şîrove tênê kirinê ji gelek teref siyasetmedara de şîrovekê ewha hebû, teorîkê ewha hebû. Digotin ewî çaxê buhara ereba di nava ereba de, di nava heremê de ewê no derxistibû holê. Hinkî pirsgirêkê no derxistibû, gengeşê mezin derxistibû holê. Dibû ku ji wî tesîrekî sîrayetê nava Tirkiyê jî bikira. Tirkiyê wî gafê ewî çaxê ji bo sedema viya avêt. Yanî ew gengeşê nava ereba ji bo ku derbasê nava sînorê Tirkiyê nebin, Tirkiyê pêvajoyekê wisa da destpêkirinê heta ku ew pêvajo, ew tehlîke derbas bû, Tirkiye jî dîsa rewşa xwe gewirand çû salê em bêjin daha berê. Çû bîna salê notî kire li ser meselekê ewlewîtiyê nêzîkê wî bû. Di vî pêvajoya hanê de jî hinkî tehlîkê ku ji derve sînorê Tirkiyê de û nêzê sînorê wî ne hene. Em bêjin ev hadîsê çend meh berê ku çêbûn bi salekî sal û nîve mesela Filistînê û Îsraîlê di ser wî de em bêjin êrîşê Îsraîlê ku li ser Hîzbullah hatine kirinê, li ser Hamasê hatine kirinê, rêveberiyê wan tev hatin qetilkirinê. Vana tev Tehlîkekî nêzîk di nava Sûriyê û Iraqê û em bêjin herêmê de da çêkirinê. Yanî per û baskê Îranê hatine şikestin. Êdî şerê ku Îranê dixwest ji dervayê xwe dûr bide sekinandinê, êdî bû ku êdî nêzîk e bikeve nava Îranê jî. Tirkiye jî ji viya ji xwe re yanî em karin bêjin bi vî stratejîkî derxist. Gokî ev talûke ro bi ro ber bi min tê û talûka mezin jî di ser vî hadîsê de talûka min û mesela min û pirsgirêka min û Kurda ye. Ji bo viya ra carkî dina jî ji bo ku ez viya absorbe bikim yanî evî talûkanê ji xwe dûr bixînim û bikim asayî ji xwe ra gehfekî ewha avêt û avête devê Kurda bi vî hawayî jî anha halê hazir bi tabîra amiyane top digerîne Belê ev jî pirseke giring e kak Ehmed tu zanî jî Tirkiye û Îran du hêzên bi bandorên Rojhilata Navîn in. Êk dibêje ez serkêşa cîhana Şîe dikim, êk dibêje ez serkêşa cîhana Sunne dikim. Tê geştî her du kês bêguman împaratorê tan hebûne, mîratgirê tan hebûne, heta carna behsê cografya xwe dikin. Bi nimûne Erdogan heta behsê Tevrêzê kir, behsê Helebê, Musilê û Îranê jî te dît hewl da bihêt li vir derbazî ser behrê bibe û heta dawiyê hîla reşiyê. Kewata gel û qalibdana Îranê. Niha te vê wateyê gel û ku hêzên nêvnetewî êdî berjewendiyên wan jî li Rojhilata Navîn hene, nahêlin Tirkiyê jî ewqas pêgehê xwe berfireh bike. Rojekê wê wî jî li qalib didin Tirkiyê li vê yekê ditirse. Yanî qalibdana Îranê gelo ma her tiştê bo Tirkiyê dê vekirî be? Belê, yanî ev ya heqîqetekî ye. Di nava Tirkiye û Îranê de reqabetekî dîrokî heye. Hawê ku wek li ser mezhebî jî tarîxê dîrokî ewekî heye û li ser maziyê wan ê ku li ser împaratoriyê ava bûne. Evan her du dewleta û hê jî dewletê bihêz in di nav herêmê de. Her çiqas em bêjin li qarşî li hinek em bêjin bî wekî meselekî Filîstînê de nêzî hevxanê bikin jî lê belê di binî de hesabê wan ji bo ku ji hev û dû cuda ne di nava Îranê û Tirkiyê de ev reqabet raqabetekî mayînde ye paşiya wî paşeroja wî jî dûr e pêşeroja wî jî kûr e. Ji ber wî yanî gehfê ku têrê avêtinê Îran jî ji xwe re astengî dibîne yanî em viya bêjin ku bi dest Îranê bimîne Ji bo aşîtîkî di nava mesela em bêjin pkk û Tirkiyê de çêbûna wî re Îran razî nine. Lewra valakirina Qendîlê ji Îranê re tehlîkekî mezin e. Dibe ku hinkî hêzê dijwar dijminê Îranê bikevin li wê derê. Hawê ku hûn dizanin di nava Îranê û pkk de halê hazir peymanekî li ser aşîtiyê heye. Ê hêzekî ku di nava aşîtiyê de be bi meriv re li cîkî be baş e ya ê ku li dijî meriv be û neyarê meriv be. Ji ber wî jî ev astengiya ku anha dimeşe, dibe ku tesîra Îranê tê de hebe. Di cara pêvajoya yekem de jî. Pirê siyasetmedara vî nirxandinê kirin. Gotin yê ku pêvajoyê têk bir yek e hêza herî mezin Îran bû. Ev ya jî bi rastî nirxandinekî ku meriv bavêje yabanê nine, nirxandinekî bingehiya wî heye. Ji ber wî jî yanî denklemê de pir faktor hene, van faktora tev wextê tênê ba hevûdû ji bo gehfavêtinê re astengiyê mezin çêdikin. Belê kak Ehmed, helbeta ke me behsê pêvajoyê bikin. Mesela ku aniha. Belê di nava Kurdan de me behs kein. Sebrî Ûk yekî ji serkirdên PKK'ê bû, nika dîmenê wî li ser ekranê me derbas bû. Sebrî Ûkî di bo medgehên PKK'ê dibêje, 40 sal in Tirkiye berdewam vê daxwazê ji PKK'ê dike, çek dane, nizam çi bikin, lê ew şert û mercên ku bo vê prosesê giring e nehatine avêtin. Kewata daxuyaniyên wan jî nîşana handê dide ke gelekî bi zehmet e mijara çekdanînê weke Erdogan dibêje han dema wan nemaye. Heta nava partiyên Kurdistanî yên Bakurê Kurdistanê jî gumaneke cidî li ser girtina vê pêvajoyê ye. Ev di demekê de ye eke em vê pirsê jî bikin ji ber ku dema me kêm e wê jî cab dey. Nêzîkbûna dem Partiyê û AKP'ê û taybetî jî MHP'ê ye. Bû yekem car MHP'ê Cejna Qurbanê jî ji dem Partiyê pîroz kir. Tu çawa dibînî gelo van hemû pêşhatan? Belê, yanî min got hawê ku min got weyne, çûndin û hatin, têkilanî têkilatî tev erînî ne. Cejneya pîrozkirina wan ji di em bêjin daxuyaniya de tev bi dîqet û bi ew diaxifin. Yanî em bêjin bi berpirsyarî diaxifin. Gotinên tûj, tûnd filan bêvan di vî pêvajoyê de pir zêde derneketin holê. Evana tev erînî ne. Lê belê ji halî çekdanînê de ez tiştekî dixwazim bêjim. Niha ji bo çekdanîna pkk re Ocalan gotinekî pir zelal got. Got ku êdî pêwistî bi çeka nemaye, ev çek êdî ji bo ku di dest pkk de bimînin watekî wî tine ye. Wextê ku Ocalan viya got mana wî ev e, êdî ji bo danîna çeka re şert û mercê yanî ku pêwistî pê hebû rabûn, lê belê daxwazê pkk ku dibêje belê em çeka deynin ema di şirt di çi şert û mercî de ew jî watedar in. Ji bo wî, yanî pkk eger vî manê bêje wela hê pêwistî bi çeka heye, ewî çaxê di nava wan û rêberê wan Apo de, Ocalan de ewekî heye, nakokîkî heye. Lê belê wextê ku bêjin em jî bi hevpar in di fikra Ocalan de, dibêjin pêwistî bi çeka din e, lê belê em bi çi hawayî deyînin, ewî pirsa wan pirsekî mafdar e, divê Tirkiye jî ji bo vîya re bersîvekî bide, gehfekî bavêje, da ku ew jî gehfekî bavêjin ji bo danîna çekan. Eger bi kurtî te umêd heye Tirkiye fiilen Gavên praktîkî pavêje, pkk jî bersivayê bide. Yanî bi rastî ez dibêm ê ku viya bellî bike şert û mercê derva ne. Yanî nava Tirkiyê de şert û mercê ku an hat waqe dibin, hasil dibin. Di şert û mercê gehfavêtinê re ev ê ondir misaîd in. Lê belê yê derva wê çawa bandor li ser Tirkiyê, polîtîka Tirkiyê çêke, ewana hê jî nediyar in. Tirkiye di Sûriyê de hê jî negihîştiye biryarekî temamî. Li benda wî ye, wextê ku ew jî jê re zelal bibin, pêwistî bi gehfavêtina erînî hebe ê bi erînî bavêje, ne erînî be ê ne erînî bavêje. Ez bawer im wekî fikra min, ramana min 50% Belê kak Ehmed, hema em ê vê jî bêjîn, vê jî bêjîn eke bi kurtî girtina Ekrem Îmamoglu xwenîşandanên bi girseyî li metropolên Tirkiyê. Vê çarenivîsê siyaseta Tirkiyê bi taybetî ya desthilatdara Tirkiyê berekî vebe gelo. Li gor rapirsiyan çiqas xwepêşandan berfiretir dibin, rêja nifûsê asta nifûsa CHP'ê jî bilindtir dibe. Belê. Belê belê. Lê belê evana tev tiştê konjonkturel in ha yanî civaka Tirkiyê em bêjin hê du sal sê sal eger ku ew hebe hêna zeman ji hilbijartinê re hebe di binê pirê re wê pirê av derbas bibin. Bi cara ev gotin hatin gotinê cara hûn dizanin sê du sal berê jî di hilbijartinê de gotin îja çûndina Erdogan e têkçûna wî ye û têk neçû. Ez ne bawer im ev asta ku anha ew be mayînde be hetanî hilbijartinê lewra dibe CHP jî bi hev û dû keve. Muxalefet ne yek nesaq e, yek nesaqî di Cumhurî Îtîfaqî û nava AKP'ê de daha xurttir e bîna yê din e. Belê birêz Ehmed Kaya, Serokê Partiya Însan û Azadiyê li Diyarbekirê digel me bû. Gelekî spas kek Ehmed. Êvareke xweş.